Evroke panzêna normal li panzîxanê em difiroşîn 875 dînara, ya miheser 975 dînara, ya super 1100 dînara. Lê her evroke da min peywendî li gel borsa Erbilê kirî ku panzîna normal ya çûye 900 dînara li wêrê, 10 jî neqla sarê ye tişte 910 dînara bi cumlê wê di evro da. Belê, em bêjin sebebê vê giranbûnê çi ye ku roj bi roj giran bî? Welatî jî gazinde û buhayê panzînê tên. Aye li berî ne buhaya bête xwarin? Egerê giranbûna vê panzînê ku nafta xama alemî bermîla 45 dolar e û li daxilî jî em çav dikin rastî yanî ku ka panzîna wa çi lê tê nafta wa em welê dikin. Me li daxilî jî palavgeha kara hey ku ew wê kemiyê naderê xît ewaha her sê parêzgehê me mihtac. Vêca ya bûye kêmbûn ew kêmbûne ya bûye egerê giranbûnê. Belê, li ber heye li va çend roja xwe de ku buhayê bête xwarî yan jî her dê berev bilind bûnê ve çi? Sibahî doz bade girantir jî lê hêt. Çikî ev roj cimlê wê mudet ev 910 dînar e. Eger bazar wisa ma dê girantir lê hêt.